Diçin bajarê Hesekê nûçegihanê me Dara Ebdo li gel min e. Dara dem baş. Pirsa min ji te re amadeyên çi şerî tê kirin li bajarê Hesekê ji aliyê DAIŞ û rejîmê ve? Temam. Yanî bûyera herî dawî bûyera herî dawî rêxistina DAIŞ ya terorist Gihaşt yê li ser rawestiya yê li ser hepsa a zaroka a li başûrî bajarê Hesekê 5 kîlometr ema zêdetir neçûye. Yanî hinek alavên ragihandinê gotin got ketî Hoş el Baerdê ya xwe gihandiye panorama na nebûye xwe negihandiye vê derê. Û hineka jî got ku rejîmê xwe kişandî ji panorama na ev ev negiyayî vê derê. Tiştê ku em dizanin ino hîna rawestiyayî di hepsa a zaroka de 5 kîlometr li başûrî bajarê Hesekê heye. Ema tiştê herî giring em karibin ser biaxivin dengê min tê. Belê kerem ke. Belê Dara. Temam. Ino doz heye, dozek dozek heye ino leşkerên Kurdî jî ew jî berevaniyê di ber bajarê Hesekê de bikin li ber rejîmê. Ema tiştê ku gihayê me yanî heta anha ino cayê kewke Ew destê YPG'ê de ketiyê, ketî destê wê de. Ji hêlekê din jî li hinek cîna jî li taxa Neşwa de bes zêdetir nebûye. Ema em karin bêjin ku tiştê ku gor me gor yanî agahiyê diyên me û ew danû stendin heye ku heger YPG têkeve vî şerî de Himberî wê dixwaze û orta bajar têkeve bin destê YPG'ê de, ege nekeve bin destê YPG'ê de helbet ew jî nakeve yanî mubaşer nakeve vê vî şerê hanê de li ber rejîmê. Belê. Tenha te behsê kir te got te got çekdarên Kurdî beşdar in yan jî alîkar in di vî şerî de. Çawa yanî alîkar in? Na na yanî di rejîmê min got rejîmê doz kir gelkî doz dike û leşkerên Kurdî ew YPG'ê alîkar bin pê re lê heta ana ti alîkarî pê re nekiriye. Bes wek em dikarin bêjin û haziriya xwe dikin. Haziriya xwe dikin ji derdorî bajarê Hesekê ji çayê Kewke li nêzîkî li taxa Neşwa haziriya xwe dikin ji êrîşê DAIŞ'ê re. Bes ema fîşekek neteqandine, gulak neteqandine. Em dibêjin bes ino çi heye, ino ino tiştê ku tê destê me, ino YPG a derbasî vî şerî nabe li hemberî DAIŞ ile ku şertek û mercê wê heye ino ino bajarê Hesekê têkeve bin destê wê de. Yanî rejîm xwe bikişîne û têkeve bin destê wê de. Ev tenê ev mercê ê YPG heye ku tiştê ku giyan me yanî malûmatên ê ku ji dizî Belê Dara Dara li gor nûçeyan jî DAIŞ'ê hêzên xwe ji Iraq û Dêrezorê dikişînê berev bajarê Hesekê jî. Yanî ev şer ji bo desteserkirina bajarê Hesekê ji bo kontrolkirina Hesekê ye. Rejîm çi amadekariyên xwe kiriye? Bi rastî yanî ez dikarim bêjim yanî tiştine henin belkî ne diyar bin yanî yanî gava em dibêjin yanî meheta kehrebê, elektrîkê, dûrbûna wê û hepsa a zarokan eger 450 metro di orta wan de be. Û û rejîm di mehetê de yî û rêxistina DAIŞ di wê hetê de yî û 400 metod orta wan de yî û şer çê nabe mumkîn e lîstkek be. Belê. A din yanî ev çima yanî ev DAIŞ ev îro du roj di heta ehdasa de yî û û berdewam nake, derbas nake. Tevî ku em dizanin yanî rejîm qelsbûnek tê de heye. Belê. Û balafir jî di hepsê qesif nakin Dara. Yanî. Ha? Balefir jî wê hepsa Ehdasa qe bombebaran nakin. Îro berê berê bi firoka a mêg îro li pêşiyê me dît û di mûşekên li derdorî wê xistin. Lê ema em nizanin gelo eşkere li vê hepsê xistiyê rejîmê yan derdorê wê xistiyê. Em ev jî nexuyayî. Gava ku li wê heftê bixista wê ev heftaya tevayî anîba xwarê. Belê. Belê. Yanî tiştên henî jê ne diyar in. Em yanî gava ez dibêjim yanî 400 mitro di orta wan de yê û û yanî ne ev jê xwe yanî ku şerek çê nabe ev jî yanî cê bi cê pirsê ye. Belê Dara Ebdo Ez dibêjim yanî bes gufto. Belê. Belê belê Dara Ebdo nûçegihanê me ji bajarê Hesekê li gel me bûyî. Gelek spas.